کوڤار نوبهار نوبهار گاشتە 137 هەژماری. هەژمارە 137 ئانوبهارێ بگەلێک نویسێن تێر و تژە دەرکەت. وەکی هەرجار جۆر بە جۆر نویسێن لێکۆلینێ، حیکایە، جارەباندن، فۆلکلۆر، ناساندن و بیۆگرافی divê hejmarêda hene. Sedat Ulugana, Hanefî Taşkın û Mustafa Dehqan her yekî dinivîsên xwe de ji edebiyata Kurdiya wendabûyî çar belgên nû keşfkirine. Nivîsên Haşim Özdaş, Murat Celalî, Ayhan Meretowar, Cihan Roş, Ziwer İlhan, Abdülmecid Bardur û Mala Mihyeddîn jî nivîsên lêkolînê ne û her yek agahiyên baş didin xwendewanan. Hevpeyvîna vê hejmarê Yunus Dilkoçer bi rohat ala komra kiriye. Dil Azad Arete li ser sînemaya Kurdî nivîsek bi giştî nivîsiye. Gelek helbestên cur be cur jî divê hejmarê da hene. Bi şeirên Rojen Barnas, Berkem Bere, Nûdem Hezex, Pavlo Neruda, Abdurrahman Benek, Mevlana Celaleddin Rumi, Henrik Bol, Erich Frid, Hafizê Şîrazî û Xerîbê Sêrtî ev hejmar xemiliye. Kovara Çandî, hunerî û edebî Nûbihar bi hejmara xwe ya 137 û bi naverokek têr û tije li benda xwendevanên xwe ye.